Ji wan sinfa û ji wan kesa evêt ku Xwedê Teala Ezze we Celle bo me behs kirîn, ew mirovêt direw û bêbextiya ji kîstrê Xwedê Teala dikin, ew mirovêt zulma mezin ku mana wê ku ya bite cihê kufrê ku ew jî ne îman înan û ne baweriya bi ayetêt Xwedê Teala dev xwe peyda dikin. Ewêt îmanê û baweriyê bi ayetêt Xwedê Teala neînin û ewêt ku Diraw û bêbextiya ji kîstê Xwedê Teala dikin, evê tenê ew in yê ku îflehê nabînin, eger li ser vê çendeha bimirin, dê şermizar û rîreş bin beramberî Xwedê Teala. Xwedê Teala dibêjtin, Qul innellezîne yefterûne alallahil kezîbe la yuflihûn. Xwedê Teala dibêjte Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem, Tu bêje wan, yanî bisilmana, alemê hemiyê, tu bêje hindike ew kes in, Ew ê ku direw û bêbextiya ji kîstê Xwedê Teala dikin, ev ê tenê ew in yê ku îflehê nabînin çi cara eger ew li ser evê çendehe bimirin. Ew in yê ku şermizar dibin gelek cara li dinyayê û eger li ser wê bimirin misoger li roja qiyametê jî. Ji ber vê çendehe divêtin ew mirovê direw û bêbextiya ji kîstê Xwedê Teala dikin, Ew mirovê dibêjin ev e helal e, ev e heram e, ev e Xwedê ya helal kirî, ev e Xwedê ya heram kirî, ev e Xwedê ya ho gotiye, ev e Xwedê ya dirist kirî, ev e Xwedê ya ho ya gotiye me bikin, ev e Xwedê ya gotî nekin û ji qesta û ji direw ev ê tenê bila hişyarî xwe bin, çimkî ev ê tenê îflehê nabînin ne li dinyayê û ne li axretê.